Di sê roja ku hatî wez'ê wî nelebar bû, gel xêzana xwe hatibû, çûne mabû bîte bêhoşî bît yan bîte tûşî tap bît, tap yanî geşka yan bi erebî bêjinê sara. Yekser me bira çavdêrî çir, erebî bêjinê înaya murekeze, me dest pê kir, dest pê kir be fuhusat û ew tiştê pê lazim bû ke me eşea sîngî girt û eşea mêşkî û renîna mêşkî. Derkeft teşxîseke neho vedaxewe nexweşiya şîrpenca sîngiyê hey û geştiya hedekê gelek gelek mutetawir û her eynî ew şîrpenceyek di xwînê de rêga xwînê de çiya ê li mêşkî de mêşkî şîrcêniye teqrîben sê çar erdayê belav biyewe yanî şîrpenceya mêşkî jî hey fe vedaxewe bidaxewe. Kak Seîd şîrpenceyê tûşî şîrpenceyê sîng bî ne korona, şîrpenceyê sîng. Miletê Kurd hemû yê xembar e bûyî û bi taybetî cenabê Kak Serokî Mesûd Barzanî şexsîyen mutabaa haletê wî diket û em ê serxetîn gel mekteba tenduristiyê cenabê Serokî. Berî hemû tiştî bi spasiya televîzyona we dikim. Nisbeta Kak Seîd Wez'ê rewşa wî xerab e yanî em nikarin bêjin wela baş e û ewa nayê bes înşallah emela me heyî baş bibî. Em întizara ana dikin weşandiyê Salva Kiir Almanya teyarek xas a misteşfa bînin a xas a misteşfe bî bînin û mewafeqa mekteba serok jî heye û bişînin. Yanî saetek bi pê din belkî mewafeqa teyarê ji me re bê. Teyara mewafeqa wê ji me re hat. Fatura wê ji me re hat, em ê resen bişînin îşev ya sibê zû em ê bên. Ji ber Siûd Elmanî, çi çavê Elmanî çi muşkilê min tune ne. Û bê teyara xas a misteşfe bî çi muşkilê nikarin bişînin. Teyarê xas nikarin bibin, teyarê adî nikarin bibin. Ji ber wê em întizara teyarakê dikin û înşallah wê baş be. Mam Seîd li Elmanya bû. 14 heyva sê ji Elmanya hat Kurdistan, çû Hacelsîrê. Li pir Hacelsîrê li Hecer ma. Elhamdulillah tehalîl û tiştê kirin torna kir nebû. Hat malê. Çend rojek li malê ma hindek gazin ser kirin. Na wîna kim doktorî. Wa doktor me hindek tehalîl û xas çêkirin. Hindek ewram serî de bûn. Hat li malê hindek pêwendiyê me li gel doktora hebûn. Paşê sibehekê wezê têk çû, wezê xerab bû. Xerab bû. Me safî saf anî lêdê. Çû em anî lêdê gel birevê Doktor Welat Birêz. Birina înayê murekezê. Li ew demê heya ew demê em bin îşrafa Doktor Welat de ye. Rastî. Cenabê Serok Barzanî wî xwe şexsî mutabaa we Huseyîn Seyîd kir, mekteb serok ew bi hemû tiştê vê nexweşiyê Seyîd rabûne, çi lazim e, çi ne lazim e, çi xwe nekin, hemû aidê mekteb serokî ye. Destxweşiyê li wan dikin û zor spasiya wan dikin. Mam Seîd hunermendekî Kurd e, ne bes malbatî ye, Kurdistanî ye. Zor kes xwe hene telefûnê dikin û tên serdana wê dikin. Şexsiyatê wetenî hene. Hindek wek Kurdê me dibêje musta'medê nû û ehzab jî hene.